Dêrekulê ji ber baranê pênce wesayît asêmane. Ji ber baranê û têkçûna rêyan ji şevê din ve nêzîkî pênce wesayîtên welatiyên li gundê Reşava li nêzîkî bajarokê Dêrekulê li ser bi navçeya Amedî asêmane û timên şarevanî bi vekirina rêyê ve mijûl in. Mixtarê gundê Reşava Tahir Reşavayî ji Rûdawê re ragihand du nêzîkî 300 wesayît ji bo seyranê hatin sînorê me û çûn gundê Goherzê. Êvarê baran dest pê kir ji ber ku rê hemû xweliye, gelek zû têk çû û tenê wesayîtên ku debil bûn karîn derkevin û yên din li wirman. Tahir Reşavayî diyar kir ku weke xelk kes li wê derê nemaye ji ber ku cadeya sereke nêzik û karînê bi lingan biçûn û ji wir derkevin. Lê herî kêm 5 otomobîl li wir mane û niha tîmên şarevaniyê bi vekirina rêyê ve mijûl in. Mixtarê gund Reşava herwiha eşkere kir ku ji şevê din ve du wesayîtên kar bi vekirina rêyê ve mijûl in, lê ji ber berdewamkirina baranê hêj nekarîne rê wesayîtan vekin.